Li Şamê li taxa Cober pevçûnên tund navbera Artêşa Azad û hêzên rejîmê de qewimîn û çalakvanan ragihandin ku ew pevçûn gihan taxa Qabûn. Hate ragihandin ku pevçûnên giran di navbera Artêşa Azad û hêzên rejîmê de li navbera Heresta û Dûma qewimîn. Her wisa li bajarê Darê ya hêzên Artêşa Azad du leşkerên rejîmê kuştin. Li rojhilatê gundewarê Şamê hêzên rejîmê 14 sivîl kuştin û bi dehan birîndar kirin, di nav wan de jin û zarok. Û çalakvanan ragihandin ku li bajarê Erbîn hêzên rejîmê bi topên hawnan bajar armanc kirin û di encamê de şeş sivîlan jiyana xwe ji dest dan. Li Helebê li taxa Meyselûn Artêşa Azad êrîşî bargehên rejîmê bi avêjtoka Cehennem topbaran kirin û di encamê de sê leşkerên rejîmê hatin kuştin. Ji aliyê xwe ve Eniya Şamê ya şer ragihand ku wan di pevçûnên li derdora taxa Raşdîn de çar leşkerên rejîmê kuştin. Li gundewarê Idlibê firokeyên rejîmê bi sê êrîşên asîmanî bajarokê Kesten armanc kirin û di encamê de pênc sivîlan jiyana xwe ji dest dan û di nav wan de zarokek. Her wiha firokeyên rejîmê bajarê Ermenas topbaran kirin û di encamê de du jinan jiyana xwe ji dest dan û şeşên din birîndar ketin. Di heman demê de firokeyên rejîmê bajarê Seraqe bi çar bermîlên teqîner armanc kirin û di encamê de gelek malên welatiyan hatin rûxandin.